Îro ez ê ji we re behsa mijareke din bikim, babeteke din em ê li ser rawestin, kirrîna xaniyan e, kirrîna şiqeyan e, kirrîna malan e li Almanya, meseleya sîgorta ye, temînat in, pirsên girêdayî bankan in, standina kredî, qirûd in yan jî qerd in. Meselen pereyên te hene têra kirrîna malekê nakin. Tu nizanî çawa wan pereyên xwe bi kar bînî, nizanî çawa Krîdiyekê ji bankekê bistînî. Kî dikare bi te re bibe alîkar? Rawêjkarên aborî ne bêguman vê mijarê dişopînin û bi xelkê re dibine alîkar. Yek ji wan rawêjkarên Kurd, Kurda Rojavayê Kurdistanê ye, li Almanyayê dimîne. Navê wê Arîn Abdulwahab e, şêwirmenda aborî ye, ji Almanyayê ji bajarê Dortmundê wê li gel min be. Arîn bi xêr hatî. Wek sax be dilbixwîn. Ez te li ser înternetê dişopînim, dibînim tu gelekî yanî di warê xwe de şarezayî. Min hez kir destpêkê bizanibim hûn çi xizmetan ji mişteriyên xwe re pêşkêş dikin? Destpêkê saet xweş dilbixwîn ser vî programî. Em serbilind in bi te tu her Kurda derdixê. Di karê min temînat in, Versicherungen yanî bi almanî. Çi bê ya seyara bê ya xanî bê em hemkî çêdikin. Û qerdê bengê jî ez çêdikim. Ne bes temînat e. Sîgorta, Versicherung te got. Sîgorta hûn çi sîgortan çêdikin û şertên we çi ne? Hûn ji bo sîgorta çi ji xelkê re pêşkêş dikin û çi ji xelkê dixwazin? Tiştek nayê xwestin. Weke niha yek seyareke xwe bikirêne. Li Almanya tu nikarî. Tu bajonê ku heta tu temînê çênekê. Bi Almanî dibê Versicherung ne. Heta çênekê nikarê bajonê. Tê em alîkariyê didinê de em dihêlin ku yanî alîkar bin. Te dît bi Almanî hinek nizan gelek ji wa. Tê me em alîkariyê di nav ziman jî. Baş e, hinek kes hene bi riya TikTokê, bi riya Instagram, Facebook reklama xwe dikin dibêjin werin Versicherunga xwe ya otomobîlan li cem me çêbikin yan tayl kasko yan jî full kasko çêbikin û bi pereyekî kêm dibêjin em ê ji we re çêbikin. Xelk çiqas dikare baweriya xwe bi wan kesan bîne ku li ser sosyal medya reklama xwe dikin? Ev na wextê ku te karekî paqij bê tu rastî bi meşê bi wara carek du sê tên li ba te ne. Her kes wê reklama xwe çê bikê bes her kes rastî dibêjê. Ma îro min ham arîkarî da te ku ev arîkarî rast bê tê bêjê hin ketî ne û ew ê bêjê yekî din. Hewlo rastî derdikeve. Baş e. Werim ser meseleya standina kredî qerdan ji bankê. Dizanim yanî xelkê me piranî li wê derê nizanin hinek pereyên wan hene arîn. Meselen hinek pere kom kirine. Dixwazin ji xwe re pê şiqeyekê bikirin. Meselen banka ji bo çiqas pere çiqas kredî dide? Şert çi ne? Ya, kredît di do hene yanî. Ew xwe gelek new'ê hene, ne yeke tenê ye. Ya xanî heye em jê re dibê Baufinanzierung, tu xanîk bikirî û heye private Kredit yanî perê kaş ji te re werin. Ê perê kaş divê tu bişuxulê, zêdeyî şeş meha jî bê, cinsî hebê çê dibê, cinsî nebê jî îqame salek do sê jî çê dibê. Aha. Ema erê, ema kiryariya xaniya Ev tiştekî din e cuda ye. Kiryariya xaniya ne pere ne tên ji te re ser kontoyê te yanî dihewilin. Ev na kiryariya wan ê ser esasê xanî. Yanî benk didê, didê ê xanî, ê ku melakê xanî û te teqsîta xwe didê benkê. Faîz çiqas e? Faîze tê guhertin. Yê Baufinanzierung her du heftiya tê guhertin. Ne? Û yê private Kredit her bengekî ne wek benga diya. Belkî cem hinka heft bê, hinek zêdeyî hefta bê, hinek heşt bê. Ev na dimînê we'dê ku tu werê tu kredît bixwazê li melefê te bi meyzên bê çawa ye, wî çaxî em dibêjin no kredît tinza wê hevqas e, teqsîta wê ê her meh hevqas e, Ji der derdikeve dernakeve. Arîn min xwest çekî din jî bizanim. Mesela yek li welatekî din yên Ewropa ye, li wî welatî kar dike. Yanî maaşê wî mesela li Fransa ye. Maaşê wî tê ser hesabê wî bankê li Fransa. Dikare li Almanya xanî bikire, bank alîkar be fînanse bike yanî? Aha, li vir Dilbixwîn. Hinek hene angestellte ne. Yani hinek jê hene muwezzif in Vollzeit şixulin. Ew ne ew ew bêhtir karin yanî kredîta bistênin. Ema ê zêl biştêndîş bê musteqil bê di karê xwe de ev zehmetî heye. Divê du sala kar kiribê divê ew perê ku distînê ê salê em hesêb dikin ne ê her hey divê bilind dibê. Bes wextê ku cinsiya Ferensa bê ew li wê dê bê û li wir ez ê bêjim mesela li wê dê dişixulê ema li vê dekê naşixulê. Zehmet e. Baş e. Şeb kurtî şeş mehan te got gerek bişixulê eyn komin yanî hesab hesab maaşê wî periyodîk resmî hatibe ser hesabê bankê. Maaşê herî bilind gerek çiqas be û herî kêm çiqas be? Kredît yanî qert divê kêmî 1500 î nebê û got 1500 jî bê wê zehmet bê. Çima? Ji ber ku îro wexdê got xort bê zarok nebin ne weke ê got pîrek hebê û zarok hebin. Got anha meselen zarokek hebê di zarok hebê 1500 û 700 wê hindik bê zehmet bê. Bes wextê xort bê kirya xanî li enûm hesêb dikin, mesrûfayî hesêb dikin, tişta dimênê ew xêdî te. Baş e tu bi kurdî jî alîkariya xelkê dikî, kesên ku li wê derê mesela Ji ber wilo dilbixwîn me ev em ev kar kir li Almanya. Ji ber min zehmetiya ziman gelekî li vir dît. Ehlê min alîkarî mir kirin. Bes min got min got temam ez bialim Almanî ez alîkariya miletê xwe bikim û gelek gelek alîkariya we ez dikim ji ber ev Wacibê min e ne? Gelekî spas Arîn Abdulrahab şêwirmenda aborî ji Almanya ji bajarê Dortmund. Mala te ava.